Yek ji folklorê miletê Reqa pêşbirkên hespên erebî ne ku helbestvana ji kevin de stran û helbest li ser digotin. Hespên navça Reqa ji pênc bingehên resen pêk tên. Ji Hemdaniyat Ibn Xirab, Kihêlat, Me'negiya, Seqlawiyat û Ebî ye. Ev yekem festîval e piştî heft salan li Reqa tê lidarxistin ku Partiya Sûriya Pêşerojê pê rabû. Li parêzgeha Reqa hemû coreyên hespên resen yên erebî hene, ji kokê herî pak in li cîhanê. Lê mixabin di heft salên dawî de ev werziş hate guhpaşxistin. Ev folklora bajar û gundewarê Reqa ye. Hemû gundewarên Reqa û Hesekê zengîn in bi samanên hespên erebî. Em bi hêvî ne ku ev werziş vegere. Ev werzişa bav û bapîrên me ye ku yek ji bingehê devera me ye. Pêşbirkên hespên erebî li bajarê Reqa ne nû ye. Yekem pêşbirka hespên erebî li Sûriyê di sala 1969 de li bajarê Reqa hate lidarxistin. Di vê pêşbirkê de 50 hesp beşdar bû û li ser sê beşan. Hespên beşdarbûyî ji temenê du salan dest pê kir. Îro di vê pêşbirkê de 50 hesp beşdar bûn. Beşek ji wan pêşwazîkirina cemawerên festîvalê bû. Beşê dudiyan derbasî pêşberkê bûn ku li ser sê beşan bûn. Beşên yekê siwarên hespên yên ku temenê wan du sal heya sê salî bûn. Beşê dudiyan siwarên ku temenê wan ji çar heya pênc salî bûn. Beşê sisiyan siwarên ku temenê wan ji şeş sala zêdetir bûn. Tevî ku bajarê Reqa navdar e bi hespên erebî û ji kevn de pêşbirkên hespan lê tên lidarxistin, lê ta niha tu stadên taybet ji bo vê werzişê nehatine avakirin. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa.